Deysem City çalakvan e ji Îzmirê li gel min e. Deysem tu bi xêr hatî. Sebeb çi ye ku di van demên dawê de zexteke cidî li ser koçberan tê kirin? Şev baş kak Dilbixwîn. Di yekê meha mijarê de bi navê Operasyona Kan Wezareta Navxwe a Tirkiyê bi emniyetê re bi jandarmeyê Tirkiyê re navekî wilo lê kir, operasyonek dest pê kir ji bajarên sînorî wek Kilîs, wek Urfa, wek Mêrdîn û li dijî aliyê dijî wek Îzmîr, Stenbol, Edirne li vir Wan, Wanê jî di nav de yî. Ev operasyon navê Kalkan e. Ev heya ana nêzîka 5179 kes ê ku li vê sînorê hatine girtin û binçav kirine. Ev ê ku yan xwestine bên Tirkiyeyê û yan jî ji Tirkiyeyê derkevin û li di nav vê operasyonê de jî operasyona bi koda 87 yanî koda terorê jê dibêjin. Ev jî nêzîkî heya ana jê ji yekê meha mijdarê heya îro heya duho em bêjin nêzîka 9267 kes ê ku binçav girtine li bin tuhma terorê ê ku çilo em karin vekin yanî em mesela Tuhmê way ku li miletên Sûrî dike yan li penaberên ku li Tirkî dijîn berî pênc sala, berî şeş sala, berî heft salan ê ku li ser sosyal medyayê yan li dijî DAIŞ'ê yan li piştgiriya PKK em bêjin yan a YPG wan şerên ku hat li dijî DAIŞ yan li van operasyonên Tirkî li li Sûrî û li Rojavayê Kurdistanê ku kirine ê ku li ser sosyal medyayê ê ku rexn kirine yan ên ku tiştin parv kirine ser sosyal medyayê berî çar pênc sala jî bin ewna dîsa binçav kirin û wa sînor yanî wa ji devê sînor dişînin. Tiştekî cuda Ez bixwîn tişkî wilo dûrî hiqûqiyetê bi rastî gelek parêzerên hevalên me û baroyên wek Wanê wek Îzmîrê li dijî vênakê jî daxuyanî jî dan. Yanî kesên ku berî ana tuhmen terorê bi wav hatine kirin û beraet standin di mehkemeyên Tirkî de yanî dadgeha Tirkî de ku beraet standine û hatine malê xwe piştî çar sala Ji wan gotine hûn ê bên îmzakê bavêjin û çûne ew girtine. Girtine, aha. Îca hin gelên ji wanakê jî zilam banê kirine çûne bi koda 87 koda terorê gotine îmza te heye. Çûye bi dûrî tên adinê rojê jin û zarê wan jî dibin. Yan zaronên wan hebin tên dê û bavê wan jî dibin. Deysem, meselen dixwazim vê bizam niha ew mesela kîmligê mesela îqamê rûniştinê li wê derê Tirkî jê re dibêjin kîmlig ji bo nifûsê. Niha hîn weke berê ew problema heye mesela tu li bajarekî bî tu nikarî biçî bajarekî din heta tu destûra emniyetê nestînî? Ew ew berdewam e. Ew berî tarîx ana bi tebit nayê bîra min bi rastî berî çar pênc sal ev Ew jê planlame Süleyman Soylu derxist wezîrê naxo. Aha. Ew program derxist, ew bernamej derxist got em ê em ê Sûriyan li mehela belawela bikin. Yani meselen wek Hatay wek serokê belediya got çend care li ser rageheyê Tirkî jî min û wî jî mekekî da hevdû. Ew dibêje piştî çar salê di wê belediya Hatayê wê bibe Sûrî. Yan Dibêjim Înternet çû Deysem City ku bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê ev demeke dirêj e li Tirkiyê dimîne û ji nêzik ve agadarî rewşa koçberan e li wê derê edî behs ji baş yê herî zêde baştir ku dikare behsa rewşa penaber û koçberên li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê bike Deysem e. Deysem careke din girêdan çê bû dibêjin. Deysem, kerem ke qut bû înternet. Yani wek mesela kilîsê digotin digo kilîsê hejmara penabera li li a welatiyên kilîsê bêhtir bûye em me metirsîn heye ku kilîsê bibe şarederiya Sûrî yekî Sûrî tekeve ser de. Heta berî demek nêzîk de li di van röportajên sokaka yanî ev ê geleka jê digotin em ditirsin ku heger çilo Referandom çê bû berî sedsalî ku Îskenderonê û Hatayê tevlû Tirkiyeyê bû heger îhtîmalekeyî carek di referandomo çê bibe miletên Sûrî li wê dê pirtir bûne ji ji welatiyên Tirkî îhtîmal heye carek di referandomek dîsa ava bibe û Sûrî tevlî Hatayê û Îskenderonê tevlî Sûrî bikin. Yanî ev metirsî jî di tê gundemê yanî tê rojaveyê yanî roj bi roj. Rastî partiyên ê rast yani ê wek Zafer Partisi, wek Î Partî ev na dixwazin wilo mesela penabera gur bikin û li ser vê nakê li dijî hikûmeta Erdogan bixin. Vê jî gundemê bi rastî. Ji ber wilo jî mesela kîmnika zor e yani îro Belê. Tiştekî din deysem qut bû dîsa înternete. Min hez kir qut berdewam dike yan yan tê. Deysem weke berê pêla koçberiya ji Tirkiyê ber bi Ewropa ve berdewam e? Berî du meh û sê meha berdewam bû. Mesela yanî rewşên zivistanê û baran û sermayê û behr tê hildan. Ji ber wilo pişkî kêm bûyî bi rastî vê demê yanî yanî wa her du mehê derbas bûyî. Lê dîsa jî mehek du mehê dî dîsa dinya xweş bê wê dîsa berdewam bê yanî ev na kes nikare li pêşayê bisekine bi rastî. Kurd behsa Kurdan bikin yanî Kurd Tirkiyê weke welatekî tranzît bi kar tînin. Yanî yên ku ji Rojava derdikevin, derbasî Tirkiyê dibin, armanca wan ne ew e ku li Tirkiyê bimînin, tenê Tirkiye weke welatekî tranzît yanî di ser Tirkiyê re derbasî Yonanê bibin. Kurd bi taybet e. Aha. Lê lê dema pêşî mesela 2015 û 16 em bêjin û hevda gelekên Sûriyên Ereb yan ê ê Helebê û Şamê û em derdora wêna Idlibê û wan de Wana bi çavê ku bimînin yanî rokê Sûrî azad bibe ji rejîma Esed û vegerin welatê xwe ji ber ku Tirkiye welatekî misilman didîtin û naxwazin dûrî mislimantiya xwe kevin yanî Ewropa em herin Ewropa em ê dûrî mislimantiyê kevin. Di wî di wê çerçevoyê di meselê devîn lê Kurda wê nenerî bi rastî Kurd Kurd wek tranzît dîtin û Kurd em nigê xwe bavên Yonanê û em em bigihên Ewropayê. Baş e çima Çima naxwazin li Tirkiyê bimînin? Ê kak Dilbixwîn mesela mana Kurda li Tirkiyê ji heme aliya bi zehmet yanî îro Kurdên Bakurê yanî Kurdistanê Kurdên Tirkiyeyê ew di bin astengî ziman de ne kulturî de ne se bêjim yanî ew kîmlika xwe zor tînin ziman. Aha, tiştekî din, meselen dibêjin meselen Kurdên Kurd bin, Tirk, Ereb bin yanî yên Sûrî bin. Dema ku diçin karekî dikin dişixulin heqdestê xwe kêm distînin yan jî kêm didin wan, erzantir kar dikin. Tiştekî bi vî rengî heye? Tên îstixlalkirin yanî, tên îstixlalkirin. Ew dema pêşî bû, ew li hemû dinyayê heye yanî îro Kurdên Penaberên ku çûn Ewropayê jî pêşî erzan şixulîn. Yan ê ku çûn Kurdistanê jî yan ê ku li Hewlêrê bûn paytexta Kurdistanê yanî ew jî wilo ev gazin kirin yanî û li wir jî li vir jî wilo bûn hemû derê wilo bû yanî Kurda Kurd îstixlal dikirin. Yanî xwediyên karmendên vê dê li Îzmîrê, li Stenbolê, li Edanê, li Mêrsînê xwediyê wan Kurd bûn û karmend jî yanî ê ku karker jî penaber jî Kurd bûn. Ev îstixlalî hebû dema pêşî lê ez bawer nakim ana ew ew hebe ji bo ku Kurd e yanî Sûrî bi tevayî û Kurd jî ziman elimîne, derdor elimîne, welat nas kirine, kar dikin. Ez dikarim bêjim te bêjim gelek ji dera bûne xwedî kar yanî xelk bawer şixulin. Tiştekî din Kurd bin yan Sûrî bin meselen dikarin bi rehetî xaniyan, malan, şiqeyan bi kirê bigirin? Li ser mantiqê dimîne, li ser cê ku dixwazin. Aha. Yanî niha. Dawî de, dema dawî de wek fûlyake çêbûbû, wek wek ben bên bê bidengîk çêbûbû. Sûrî bi tevayî û Kurd jî ê ku berî ana seyare kirîbûn, erebe kirîbûn, kar vekiribûn. Di piştî vê operasyona ku min qal kir destpêkê di eva kalkan geleka jê firot û dan Ewropa yanî ji ber ku ji xwe rehetîkê nabînin nerin ku li heme alî dextek li ser wa heye ji aliyê hikûmetên ji aliyên soqaqê û ji aliyên muhalefetê. Îca mixabin li vir çi mişkile heye niha dewletên Ewropî partiyên ê ku li dijî penaberan hene û dema dawî de li Ewropa jî gelkî ev partî bi ser ketin. Lê bilmuqabil partiyên ku piştgiriya penaberan jî dikin hene û û li kêleka wan jî disekinin hene. Wek mesela em bêjin wek yanî ez naxwazim nava bêjim ê partiyên Ewropî lê li Tirkiyeyê mixabin partiyên ku li kêleka penaberan bisekinin ne ji sa yanî ne ji ji çep û ne ji rast û ne ji misilmana yanî ne partiyên dîndar û ne ê komünîst yanî heme aliyan kes li kêleka wan nasekine hemî jî ji xwe wek madak wek malzemak hilbijartinê tînin kar. Yanî berî hilbijartina a serokkomar yanî berî a serokkomar ji hemî partiyan yanî Kemal Kiliçdaroglu digot Sûriya bişînim û Erdogan digot zêdetir bişînim. Îro piştî 50 rojê dî hilbijartinên belediyan e. Ji ber ku her bajarekî bixwaze belediyê ku bi ser keve gelek nemzetê belediya dibêjin karê me pêşî em ê berdin va penabera. Yan em ê alîkariyên ku belediyên kevin didan penabera em ê sewa qut bikin. Vê tînin ziman. Yanî Keleka penabera bisekine bixabin li Tirkiyeyê gelkî kêm in. Ev komeleyên mafê mirova yan komeleyên ê parêzera ew jî dengê wan gelkî kêm bûye naxwazin dengê xwe piçkî hildin ji ber ku ew jî alîkariyê ya ji hikûmetê ya ji ji belediya wê bistînin. Ew jî dengê xwe nakin. Ew jî benda va hilbijartina ku xelas bibe. Mesela ev operasyona dikim a Kalkan Heya ana ji ji ne ji komeleyan ne ji kesîn ti daxuyanîk li Belê. Dîsa qutbû gelekî spas çalakvanê Kurd û yek ji pisporên rewşa penaber û koçberan li Tirkiyê Deysem City ji Îzmirê.